Piştî ragihandina encamên qonaxa duyê ji hilbijartinên Sîstema Federalî ya Bakurê Sûriyê, ango hilbijartinên meclisên xwecihî, aliyên siyasî li Efrînê van hilbijartinan bi serkeftî pênase dikin û weke gaveke girîng ji bo serxistina projeya federalî dibînin da ku bibe çareserî ji aloziya Sûriyê re. Halî hilbijartina tê de derbas dibe, hêvî ew e xelkî Sûriyê, pêkhatiyên Sûriyê tevahî li çareseriyê krîzê Sûriyê rê tune di halekî hesmê eskerî de. Febiltelî tê xwestin halekî siyasî were çareserkirin. Ev halî siyasî rê bedîl tune halekî lemerkezî li Sûriyê peyda bibe. Ji aliyê xwe ve Rojhilat Arif endama Meclîsa Damezrêner ya Sîstema Federalî diyar dike ku projeya wan baş bi rê ve diçe û aliyên navnetewî vekirîne li ser pejandina sîstema federalî. Pêşerojê Sûriyekî federal jî misogeriyê vî wî anî meydanê. Ji bo wê jî ruxmî êrişên li derdûr hene û bi taybet li ser herêma Efrînê, Kantona Şehba û Efrînê êrişên ku niha li ser Vîn herêma hene di alî dewleta Tirkiyê de di alî çeta de ruxmî wê jî milet bi gelek dilekî rehet û bi îsrar çû ser sindoqa ev ya îfade dike ku dibêje em ê federasyona xwe bi ser bixin. Her wiha Hevbendiya Niştîmanî ya Demokrat ya Sûrî dibîne ku serkeftina sîstema federalî li bakurê Sûriyê rê li ber çareseriya aştiyane ji aloziya Sûriyê re vedike. Van hilbijartinan demokrasî û hevkariya gelên Bakurê Sûriyê pêş xist û eger em bi rastî çareseriya siyasî dixwazîn, divê em bêjin çareseriya siyasî ya giştî li Sûriyê. Çareserî wiha ye, ne ku bi îrada tekane û dûrxistina hev. Loma proja me pêş dikeve. Ew yek parça Sûriye diparêze û federalî jî di rê de ye. Hêjayî bibîrxistinê ye ku di 19 Çile 2018 de Qonaxa dawî ya hilbijartinên sîstema federalî li Bakurê Sûriyê pêk tên, bi hilbijartina meclisên herêman û Kongra Gelan ya Demokratîk. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.